Sumeya Mihemed, hevseroka Tev Çandiya Bakur Rojhilatê Sûrî. Di wir de jî wek navekî hunerî Sumeya Serêkaniyê jî tê naskirin. Ji xwe ez ji Serêkaniyê me. Taybet em hinekî wek bêjin wek behsa kesayeta xwe çawa ez bandor bûm bi hunerê jî. Belkî çiqa em bînin ser ziman jî em ê hinekî kêm bidin ser ziman. Ji ber bi taybet wek jin. Yanî dema em behsa çand û huner dikin helbet zor û zehmetî jî heye. Ji xwe helbet ev kar û xebatê ku min jê hez kir bi taybet wek muzîk, wek stranbêj hîna berî şoreşê bû. Dema ku em bêjin berî şoreşê helbet ew wek çawa em bêjin hîn tamayê di bin zimanê me de ye. Çiqa ew zehmetî û zor û taybet ku dema jin û yanî tu bidiyê kêlekê Mesen di malbatê çawa te wek wek bawerî da ku wek jînekê derkev ser mesrehê strana bêje te dî kêm zêde tu bîne pir zehmetî yanî û bi taybet berî şoreşê. Ji bo wê jî yanî belkî ew alîkariya malbatê jî hebû. Malbat jî malbatek welatparêz e, şehîd jî û şoreşger jî henin. Yanî ez bêjim belkî bi temenê yanî belkî ez bêjim 7-8 salî jî Min pir ji dema diçûm dibistanê jî tedî dibistana recîmê bû. Min dixwest tim ez strana bêjim. Ama tiştekî min hebû yanî digotin wek tedî musa pişpêrk hebûn tê de. Digo wê ew pişpêrkana dema ku hingî çawa bû ez dimeşiyam min ber xwe tişt digotin. Ez derdiketim. Îca wek mamosta digo ka me te têxin wan pişpêrka. Ama çi zoran da digo dema te ne bi zimanê xwe tê bêje. Te ji ber em nabêjin niha tedî şoreş çêbû tişt nehebû her ziman tê gotin. Ama di wir de hinekî wek kurdiyet pir qedexe bû. Te nikarîbû ne gotinek bikira. Te yanî heya di dibistanê de te bi hevalê xwe re te nikarîbû gotinek kurdî biaxive. Tu ku biaxiviya te dî ya wê elametê te biçiyane ya jî Tu ji navendê gişî dûr dike ya ji dibistanê mektebê. Gotin tê stranê erebî bêjî wek tu bikinekî yanî pir ew demê de dema ku me re dît ew desthilatdariya ser me heya bi hunera me bi wî hestê me jî dilîstin digot tê bi vî rengî derkeve. Ê tirs hebû yanî me jî em jî zarok bûn me digot ka bes em hinekî derkevin yanî. Em hinekî ew hunera xwe derxin. Ama dîsa jî yanî gorî wê jî yanî wek em bêjin li ser bajar derket em çûn me besen çûna wilo yanî em bêjin ama hinekî malbat jî wê demê aciz dibûn yanî digot çima em çima ne bi zimanê xwe yê. Ji xwe yanî wek min got yanî desthilatdariyek pir hebû. Tiştê xweşbûna berê Meselen em bêjin Newroz bûn. Tiştê herî pîroz hebûn meselen Newroz bûn, heştê Adarê bûn, em bêjin pazdê Tebaxê bûn, 27ê Mijdarê bûn. Yanî me xwe hazir dikir, me digot em van rojana derkevin. Cem me wek çawa? Me digot ew roj were wek wek em nû ji diya xwe re çêbin. Hingî pir xweş bû me. Ê êja çawa bû? Yanî niha dibînî yanî gelek derfet jî hene ama li wir ne derfet jî hebûn. Me tiştê xwe kom dikir bi dizî bes me digot em tiştê xwe em stranê xwe çêkin. Em Newrozê dakevin. Ê helbet me li gorî wê jî girtin jî hebû, îşkence jî hebû. Malbat jî diketin vê vê mesela vê zor û zehmetiyê. Ê yanî tu bêje me zehmetî dîn yanî çawa dema jê te dî me re li malbata xwe bû. Mala bav û diyayê xwe bû. Ê piştre tu malekê diguhere. Tu dibi da meselen tê tu bikî nekî tê ne wek yanî wek çawa tê ne wek jinek azad bi dema tu te zaroktiya xwe di wê malê dî. Wek çawa bêjim min berxwedanî yanî dema xwe tê me re dibê tekoşîn berxwedanî ev e taybet jin. Dema jin ber xwe bide helbet wê bêje meselen Mane piştî zewicî. Meselen dema te dî mere zaroktiya xwe di mala bav û diya xwe di mere mezin dibe ew mere fêrî van tişta dibe. Ama piştî temenekî jinê yanî ya wê zewac ya tiştnî din e. Em temenekî zewac çêbû. Em ketin malbatek din. Ê tu bikinek zehmet yanî. Tê çawa wê malbatê iqna bike tê wê hunera xwe berdewam bike. Yanî helbet zehmetî jî hebû, gotin jî hebûn. Yanî yanî tu nas dike ser jinê her tişt dihat gotin ama. Di wir de ê herî wek çawan bêjin jin gerî îrada wê xurt ba. Te xelas ev tişt kir serê xwe gerek tu bikê. Ya ema her kes jî di wê demê tune bû. Taybet belkî di mecalnî de diçûn yanî. Digot çawa jinek encax a zarokê xwe bi a mala xwe bi karê xwe bike bes hema deng û gotin neyê ser. Ê di vir de çima yanî heqê jinê dihat wendakirin? Hêdî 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 wek çawan bêjin baweriyek çêbû yanî ez û hevalê xwe xwest yanî got çima yanî gerek bira berdewam bike vê huneriya xwe. Ê baş bû meselen ji xwe Şoreşa Rojava jî dest pê kir di sala 2011 de. Ê li wê de jî dîsa jî şer û ew çêbû. 2013 de navenda me yî Serêkaniyê a Çand û Huner ji nav destê çeta me derxist, tedî berê destê recîmê de bû. Ê di wir de îja me beş beşê xwe jî ava kirin. Gelek kom çêbûn. Ji xwe ez di koma Şehîd Mizgîn de bûm. Piştre hevalekî me yê ku di nav ser xebatê çand û huner disekiniya Şehîd Welat. Di wir de wek guhertinek bi wî navî çêbû, navê koma me me kir Şehîd Welat. Helbet dema xwe em biçûk bûn wê çaxê zêde nayê bîra min. Navê koma Serhildan bû, em bêjin Zîlan bû. Tedî van komana çêdibûn. Îja piştre navê vê komê hat guhertin. Heya Dema em bêjin tedî wek xebatê me tim me bi komar kar dikir. Yanî tedî hezkiriya me bi koma bû. Ji xwe me digot wek kom em dengê xwe bidin her kesî. Ê piştre hêdî hêdî em bêjin wek az jî çêbûn. Me bi xwe tenê jî em derdiketin. Strana strana destpêkê ku koma Şehîd Welat Em bêjin di destpêka şoreşê de bû. Strana di hundirê şoreşê de. Yanî tiştê herî baş him awaz jin, em bêjin him nivîskar jin. Ez bêjim deng da cîhanê gişî jî. Yanî jinek bi rengê xwe, bi dengê xwe vê stranê jî bêje. Yanî me derdiketin morala, şahî bûn, bi taybet moralnî me didan hêza xwe. Yanî Di wir de rast e îca dewer barê te girantir bû. Meselen di wir de hem karê rêxistinî jî û karê hunerî. Dema te di kara bi hev re veke, bi hev re bike wek tekoşînekê jî di wir de. Îca dewer çawa wek em bêjin dema tim mere gerek gotinê serokatî bîra xwe dibînin. Dibêje em çand em bêjin wek em gerek her kesî tevlî xwe kin. Çand. Her zimanî tevlî xwe kin, her netewî tevlî xwe kin. Ê li wir tu bikî nekî jî dema heye ku me xwe hevdu kom kir, taybet çand û huner. Ê dewer netewek mesela ereb, siryan, ermen, turkmen kom bike ku her kes bi çand û hunera xwe derket. Ê di wir de helbet te zehmetî kişandî yanî. Hêdî hêdî bi saya vê hêzê, bi vê şoreşê niha tu dibînî yanî gelek jin Derdikevin şanoger in, stranbêj in, nivîskar in, resam in, siyasetmedar in. Bi taybet ew erebê me yê ku nikarîbû axaftinek kiriba niha tu dibîne yanî yani rastî jî dengê xweş her tişt ew hestê xwe dan xuyanî kirin. Helbet yanî ji bo me jî yanî min jî xwest ez hunera xwe ti carî wenda nekim yani li kêlekê tim min ji xwe re digot Hunera min xeta sor e. Yanî ez wê ihmal nekim. Mesela di xebatê di zaroka de min alîkarî dikir, min stran dida wan. Min dixwest ew pêşeroj çawa zarokê me hege belkî em li vê derê hinekî zehmet bû ew tiştê me dixwest em ji xwe re bikin nebû ema em bi wan zaroka re bikin. Ê te dît niha ew zarokê ku 2013 de niha bûne yanî astek wan ê gul amû taybet jin yanî. Ê di wir de wek em bêjin wek jin jî me bi xwe birêxistin bikir. Bi taybet heştê adarê bû ya şahiyê ji bo jinê bû. Yanî her wiha hêdî hêdî ji xwe yanî tu bikî nekî yanî heft sala ev tişt kêf û xweşî derbas bû. Ema em di kêleka dijmina de ne. Cîranê dijmina ne. Yanî îdî ev xweşiya qebûl nekirin. Ji xwe di 2019 de ew dagirkeriya Erdogan û çeteyê wî ê ê ê qirêj êrîşî Serêkaniyê kirin. Her wiha ji xwe destpêkê jî em bêjin me got 2013 jî ew êrîş ser hebû ama yanî em em serketin. Yanî dîsa jî 2019 de jî êrîş kirin bi teyarê xwe bi bi kîmyayê salê. Yanî êrîşî miletî kirin ew milet her kes niha bajarekî ye. Ji xwe li gorî wê yanî mesela me gelek em bêjin kar û xebatê çandê û stran û me dikirin ema wek ça yanî ew dijminê dagirker nehiştin ku em wek bêjin yanî karê xwe berdewam bikin. Ema dîsa jî li gor wê mesela em bêjin 2019 de ew êrîşê ku hat kirin yanî bikî neke bandor dikî yanî mesela Gelek miletê me koçber bûn, ê ku ji hunera xwe, ji karê xwe hez dikirin. Tu çiqa bêjî di wir de em kombûnek çêbûbû, em bi hev rehê hevaltiyek ava bûbû. Ê niha hûn dibînin mesela her yek di bajarekî. Ciyê kêfxweşiya me ku ew endamê me zêde meselen Dîsa jî mesen nav axa xwe nin yanî niha li em bêjin li Hesekê ne li Dirbêsiyê ne li Qamişlo ne heya Dêrikê yanî em bêjin terka welatê xwe nekirin yanî derve em belkî serê 80% jî dev ji axa xwe bernedan ji ber yanî hîn jî ew hêviyê me hene ku em vegerin ser axa xwe helbet jî ji bo wê jî niha wek em bêjin yanî ji xwe niha em karê xwe yê Bakur Rojhilatê Sûrî jî li kêlekê dikin wek beşê rêxistinî jî tê de û min got yanî em hunera xwe jî dewam dikin herî piştî ku em ji bajarê xwe jî derketin bêtir em wek em bêjin bûn xwedî îrade bûn xwedî moral Helbet yanî vala vala nehatî yanî bi vê hêza me, bi vê fikir û felsefa Rêbertî. Me dîsa jî xwe kom kir, me dîsa jî em bêjin me xwest em bêtir dengê xwe bidin cîhanê. Ji xwe gelek stran jî çêbûn, gelek em bêjin wek em bêjin bi hunergeha me yê welat stranê ê hevbeş jî hatin kirin, ê bi her zimanî jî hatin çêkirin. Ji xwe bi stranê ê wek em bêjin kesayet min jî Belkî gelek stran min dixwest ez yanî çawa dema dema me re dibê ez gerek hazir wek çawa hazirkirinek pir go me re dema dengekî bo kesayeta xwe bide cîhanê gerek bêtir karekî baş ser vê kirin. Helbet tirs jî heye çiqas tu strana jî bêje ama ne wek tu dema stranekê derdixe. Yanî gerek tu yanî ça lêhûrbûnekê bike ku heta vê stranê derxe tu gelê xwe re bide qebûlkirin. Yanî baş bû mesela em bêjin di strana yekemîn min got yanî ya di hundirê şoreşê de bû piştre em bêjin ya Şehîd Heqî di wir de ew stran jî me çêkir yanî milet di milet hat hezkirin. Di wir de em bêjin stranek ser heft şehîdê me yê çand û hunerê hat kirin. Ya din Keziyê Sor. Jin Jiyan Azadî di wir de jî yanî çawa bêjin hez kir çawa gel dema ku te qebûlkirina wan di van tişta hebe wek çawa tu jî dixwaze hîn tiştnî di jî ji gelê xwe re bide. Me berdewam kir me xwest em bêtir xwe bidin nasîn ji gelê xwe re wek jin ku ti tesîr li me nayê çi bi adet û teqalîda çi ev êrîşê ku li ser me tê kirin jî li gor wê em ê hunera xwe berdewam bikin. Ji xwe herî dawî yanî tiştê herî xweş û ew hêza ku me tê dît dema em dibêjin yanî ev gotin timî gerek me re bîne ser ziman. Hunermend dema ku yanî ev gotin dibê hunermend hunermendê gel in, hunermendê şoreşê ne. Helbet gerek tu bi gelê xwe re bimeşe. Tu di nav gelê xwe de be. Bi bi kêfxweşiyê be, bi êşê be. Got ew hestî ji gelê xwe negire ji xwe helbet tu nikar strana jî bêje, tu nikar hunerekê jî ava bike. Ji xwe ew herî dawî berî sê heyva mesela ew şerê hovane ku li bendava Tişrînê jî hat kirin. Gelê me yanî em bêjin bi hezara berê xwe da wê wê bendavê. Yanî berxwedaniyek nayê ser ziman li wê derê hat kirin em bêjin destan ser tê nivîsandin dîrokekê yanî ew ew bendav bû dîrok ji ji miletê kurd û ereb û her kes û bi taybet jin em bêjin ew çûna wê bendavê pêşengtiya wê jin dikirin yanî ê helbet niha gerek em jî wek hunermend me jî xwe di wir de kêm dît Me got çima yanî em çî kêm in yanî. Gerek em jî kêleka gelê xwe bin. Em kêleka hêza xwe bin. Berê me digot em pişta gelê xwe ne, em pişta hêza xwe ne ama berê ji berê çû niha em bêjin roja hebûn û nemanê yanî. Ji bo wê jî yanî me jî xwest em li wê derê him kêleka gelê xwe bin him jî em wek em berhemekî jî li wir çêbikin. Li gorî wê zehmetiya me dît, me zanîbû yanî ya ku em vegerin venegerin jî ew lêdana, ew şehadet, ew birîndar. Yanî di wir de jî me ew strana Elo Şer me li wê derê daxist. Bi rastî jî hem em bêjin zarokê heft salî heya 80 salî jî ji ew stran hat hezkirin. Dema em dibêjin huner bandorê dike dike jî yanî li li her çar perçeyê Kurdistanê ew stran hat bandorkirin. Helbet bi wê stranê gelek hunermend û nivîskar û em bêjin ê siyasetmedar û em bêjin yanî dû van tişta gelek berê xwe da wê bendavê. Ji ber çima tiştekî dijî balkêş hebû. Yanî digotin dijmin digot digot ew bendav dest me de yî. Dema ew berhem derdiketin digot her kes digot digot ev me dixapînin yanî bendav got dest wan de be çawa jinê vî welatî derin wê derê strana dibêjin. Yanî wê çawa got dest wan de bi dikare yanî ji bo çi em bêjin yanî tiştek li ber deriyê hunerê nayê girtin. Yanî kes nikare dema ku hezkirina me re ji hunerê hebe çi derî ku li me bê girtin jî em ê hunera xwe berdewam bikin. Û heya niha jî em ser karê xwe ne bilekis yanî em ê hîn bêtir em ê karê xwe bikin, em ê berhemnî xweş çê bikin û em bi hêza xwe bawer in, bi gelê xwe bawer in û em ê tiştekî derxin ku bi bi kêfxweşiya vî gelî, bi kêfxweşiya vê hêzê. Yanî belkî dîsa jî bêjim berhemnî ku li gor vê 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 şoreşê, berhemnî li gorî vê vî welatî yanî taybet wek jin. Yanî hestê xwe dema ku em dibên jin hestê xwe belkî em nikarin ser tiştnî dibînin ser ziman ema dema ku yeka hunermend bi wê stranê xwe hestê xwe dînin ser ziman. Ji xwe dawî de em spasiya we dikin, em kêfxweş bûn ku niha we hat ev hevpeyvîn ev we bi mer kir ku belkî hîn zêde kes me nas neke jî bi rêka we wê her jin tevlî van tişta bibe. Dengê me li her jinî tiştê ku li cem wan hestê li cem wan gerek derxe veneşêre û deriyê çandê ji her kesî vekiriye.